Serkeftina pişinyara Rûsî derbarî faîlê Sûrî bi dayîn û standinê diyar dibe roj bi roj. Kongreyê Moskova ku yek ji hêviyên rejêma Sûrî bû ji destpêka şorişê ve, di dema hevdîtina nabîna opzisyonê û rejêmê ve, îro ew proje vedigere û bi navek cuda û bi serpiriştiya Rûsya ku yek ji piştgêrê desthilata Sûrî ye. Kongreyê Moskova tê lidarxistin bi vexwedandina herdu beşan ve. Hemehengiya Niştîmanî, Desteya Hemehengî û kesên serbixwe û civaka sivîl ji alîkî û desthilata Sûrî ji alîkî din ve. Lê pir jî ew e, çawa rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Kongreyê Moskova dinêrin. Dibêjim çi çareserkirin ji kêşa Sûrî re hebe di vê qonaxê de cihê rehetî ye ji ber bese kuştin, bese girtin, bese talankirin, bese wêrankirin û divê tevgera siyasî ya Kurdî jî hişyar be ne di vê kongrê tenê de di hemû kongra de ji bo destêxistina mafê miletê Kurd û bi yek deng û bi yek reng herin kongra hemiya û dûrî va nakokiyê siyasî bikevin. Li di vê dema çûyî de bi rastî bi carekê re jî Kurd hatina rola we hata alozkirin yanî û li ser mafê Kurdan nerûniştin. Îro jî ez dibînim roj hatiye yanî heke kongrekê weke ê Moskê de bê ji bilî wî nabê. Gereke li ser rewşa Kurda, li ser mafê Kurda bê rûniştin û heqê wî nabê danîn yanî bibê yanî çareserkirin ev ji ber bi rastî jî qediya Sûrî nayê di re'ya min de di bîr û bahweriya min de qediya Sûrî nayê çareserkirin heger qediya Kurdî pê re ne di hundirê wê nade. Em Kurd ji destpêka jiyana Kurdanê de wek tê zanîn ino Kurd daîmen bi tehefuz nêzîkî tişta dibûn. Bi tehefuz. Ev îdeolojî, ev çewtê, ev yesarê, ev yemînê ji niha û pê di weko Raya Kurd, wek ku em dizanin ino Kurd berê wan li ku ye. Çi tiştî hebe li ku de be, çi mihafilê diwelî bin, çi cê ku meslehet û menfîeta Kurda tê hebe, em di wê baweriyê de in ku em jê bêpar dernekevin, em jî xwedî rol bin di van mecalata de ji bo em jî karibin mutabe bişopîn her tiştî. Ser wî esasî em carin bi cê me li ku ye, mewqeyê me di ku de ye, wek nerîn jî em karibin sibe heqê xwe, mafê xwe jî di vê jiyanê de pêk bînin. Heker Kongreyê Mosko bi tenê guftûgo ba wekû ku Rûsya diyar dike, ji alîkî dîn ve opzisyona Sûrî dibêje, em razî ne ji hevpeymana Cunêfê û desthilata Sûrî dizane çendî ev hevpeyman bi serketî bû. Ji ber wê jî herdem kar dikir ku pûç bike. Lê gelo ta çi radeyê Kongreyê Mosko ve wê bercewendiyên Kurda biparêze û mafê wan jî cêbecê bike? Birzan Hisên, Ark.